Di encama êrîşa rejîma Esed li ser Ğûta Rojhilata Şama paytexta Sûriyê, hejmara qurbaniyan di heyama 10 rojan de gehişte 770 sivîlî, ew jî li gorî amarên Rêxistina Pizîşkên Bêsînor. Di daxuyaniya xwe de Rêxistina Pizîşkên Bêsînor kuştina 770 sivîlî û birîndarkirina 4050 kesên din ji rêkefta 18 ta 24 ê meha borî li Ğûtaya Rojhilata Şamê eşkere kir. Heman rêxistinê tekeziyê li ser pêwîstiya rawestandina tundûtûjiyê li Ğûta Rojhilat li gundewarê Şamê, herwiha rawestandina şer li heman deverê ji bo dermankirina nexweş û birîndaran di zûtirîn dem de kir. Ji 19ê meha borî ve tevahiya bajar û bajarokên Ğûta Rojhilata Şama paytexta Sûriyê rastî êrîşên balafirên şerker yên rejîma Esed tên bi taybet navenda taxê sivîlan. Erê di vê derbarê de hêzên rejîmê di heyama çend demjimêrên borî de kariye hejmareke deverên ku di bin kontrola çekdarên bi ser opozisyona Sûriyê de bû kontrol bike. Hevdemî tobaran û bombebarankirina rejîmê ku di encamê de hejmarek kuştî û birîndar ketin. Erê li gorî heman rêxistinê ku pêwîst e hemû aliyên nakok û hevpeymanên wê tekeziyê li ser nearmanckirina avahiyên sivîlan di nav de avahiyên pizîşkî bike beriya ragihandina agirbesta rawestandina şer yan jî piştî cîbicîkirina heman agirbestê. Êjaye amajekirinê ku welatên endam di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de li ser proje biryara welatê Swêd û Kuwêtê ji bo ragihandina agirbestek sî rojî li Ğûta Rojhilata Şama paytexta Sûriyê erê kir. Lê tevî ragihandina agirbesta rawestandina şer, rejîma Esed pabendî pê nekir û di proseya xwe ya leşkerî li ser bajar û bajarokên Ğûta Rojhilat ta niha berdewam e ku rojane di encama wan êrîşan de bi dehan kuştî û birîndar dikevin.